Heke bi telaqê hel bibî çi îşkal nîne. Rastî çi cara ez gel hindê danînim ku dibêjin berdan bîte çareserî bo gelek kêşên dîtir. Xwedê Teala hemî tiştê helal dikedin bes vê helaliyê Xwedê Teala hecî nekiriye. Eger aborî ne yê civakî ne. Pitir jin em bêjin evê daxwaza hinê diketin ji zelamê. Eger aborî ne yê civakî ne yê hindê ne ê ku do nagehin nav xêzan de bes bara pitir di wê de di rewşa me ya halê hazir de aborî xelekeke wel derketin girê derd xelekê dî ve arîşê civakî peyda bin nexweşî beyna wan peyda bin hevrikî peyda bin nema aborî egerekê serekî ye welê diketin pêdawîstî jiyanê û yê xêzanê cih be cih nabin nema ev dibêjîn arîşe peyda bin û heta bigihte wê rewşa hindê yê ku xêzan jik cuda bin. Ku hebûna em bêjîn zewacê temenê miraheqiyê de, temenê biçîkatiyê de ku kiçik şî diketin nizanîtin xêzan çi ye, nizanîn dê çawa xêzanê birêve bet her wisa nebûna em bêjîn qudreta malî, qudreta karî dev gencê vê gavê hema herzî xwe bi zewacê vediket û bêyî ku bizanîtin paşeroja wî çi ye dê çawa şîtin evê xêzanê birêve betin. Nebûna rewşenbîriyeka em bêjîn ya ayînî ya jin û mêrînî gelek xalên tenê eger in ku berdan çêbîtir wextekî nêzîk de. Kewat em bêjîn binyatê vê xêzanê ne binyatekê me ku me ji destpêkê ye. Ji wan egerên yên serekî ew e ku bêminetiyeka peyda bûyî di navbera jinê û zelamê de bi taybetî ji layê em bêjin di canibê yê aborî de. Eger hat û abor Çend sextir lê tên, çend kawdanên civakiyê di aborî sextir lê bên, jiyana xêzanî bi zehmettir dikevîtin. Wate bîte sebebê hindê ku ev rûke bigehîte vê rêja here zor. Û jiyekê gele biçîk jî jiyana hevjîniyê pêk tîne. Ev e jî yek ji sebeba ye ke welê têtin pêkve naguncin. Çimkî xwe biçîk in yê mihtacin êk nesîheta lê ket û bi elimînî din. Çawa ew dê xêzanekî elimîn dê terbiyet ketin dê pêkînî din. Fe ev e jî yek ji sebebê hindê ye di rêja telaqê vê vê dîmahiyê zêde bûye. Ne mana wê her kesekê jin mar kir wê bi keyfa xwe çawa vê jinkê berde, çawa vê jinkê xwe dan ket, çawa vê jin an jinik dê kengî telaba berdanê ket û xul'ê ketin û telaqê ketin. Ev e jî tiştekî dî ye. Çimkî eger em seh keyne Quranê, Quranê de hemî tişt ehd e, mîthaq e yanî soz e. Bes eve ne wekî ehdê dî ye. Rast eve jî eqda zewacê ye û eqda muamelekê ye û eqda tiştekê dî ye, parçeka erdî ye bes eve ne wekî wê ye zewac. Rebbil Alemîn dibêje mîthaqun galîz yanî eve mîthaqeka mezin e, eve sozeka mezin e. Naçe bê tu vê soza mezin wisa zîl erdî bidey. Kî tiştekî tendurist e bi hindek halete û bi hindek wezîyete bo çareserkirina hindek kêşên komelayetî ke negihine radê Îhtîmala hinde car digihine xîmdariyê, digihine gelek tiştê dî. Heger bi telaqê hel bibî çi îşkal nîne. Çimku rotînî tu neşî xurtî du kesa welê bikey pêkve biguncin bi hemî bareka ve. Hinde car dibînî kêşê gelekê dibiçîk in roj bi rojê mabêna wan mezin bît. Heke heke telaq hel bîtin Her Xwedê helal kiriye ebğedal helal indallah ew. Gel hindê danînim ku dibêjin berdan bîte çareserî bo gelek kêşên dîtir. Bîtin berdan çareseriyeka berwext e di navbera jinkê û zelamî de ser çi? Ser binyatê hindê ku ev rikmana ketiye di navbera, ev duberekiya ketiye di navbera jinkê û zelamî de. Bes ku çareseriya dê jêk ve bin nexêr. Taybetî eger hat û zarok hebin, eger ev jine bi çi bi kesekê dî biket û ev zelame hevjîneka dî bînîtin, Bi çi şêwaza jêk xilas nabin. Bo çî zarokê wana her li ser navê wana. Wate çi cara berdan nabîte çareserî bo çareserkirina çi kêşê xêzanê wê tevcîne jî. Telaq durist e. Çimkî telaq ya durist e di ayînî de bes ev telaqa we çawa ye? Ev telaqa ya wisa yanî cara ku tê bigehîte ser hestî. Ne hema hêşta kul nebûye jin ku zelam telaba telaqê bikin wan telaba berdanê bikin. Ev e ne ya durist e. Û ev e naçêbîtin, naçêbîtin hema hemî kes telaba telaqê bikin. Çimkî îhtîmalê hene hindek mirov nizanin telaq çi ye, carê telaq çi ye. Yanî jina lê hatiye markirin ne jinik zanîn telaq çi ye ne zelam zanîn telaq çi ye. Ehemî qesda min ehemiyeta wê yanî ehemiyet û mezinatiya wê û an mesûliyeta zewacê. Ji lewma vê dibû bête şerhkirin telaq çi ye, wext piştî telaqê mudaefatê wê çi ne, piştî hingî dê çi li te hêtin, dê çi li vê jinkê hê, dê çi li vî zelamî hê, dê çi li vî van biçîka hê, dê çi li van her du bina mala hêtin. Ya tebîî ye biennehu ya rewa ye biennehu hebîtin nav jêkbûnan telaqe hebîtin nav xêzanê de da ku arîşe. Tişt mastir peyda nebîtin. Bes eke rêja wê zêdetir bû ji hindê yê ku sinorî mastir lê hat, helbet vê tir ser rî nexwarê ka aye çi ne ev helweşandin kete nav xêzanê de û ew jî binyatekê serekî ye nav civakî de û civak jî tê de pê zerarmend bîtin, neşêtin xwe dibêjin ayînde xwe yê paşerojê rêve bidin. Rastî jî demê parêzer daxilî keyseka berdanê dibîtin û layinê dî her ew jî Parêzerekê bi xwe digirin. Hedefa me ya destpêkê ev ye ku pêkhatin bîtin. Hedefa dadwerê jî ev ye, hedefa dadgehê jî ev ye. Çi cara me neviyaye xêzanekê ji nav biçitin. Nexasim eger vê xêzanê zaro hebin. Ev hebû me dibîte arîşe rastî bû xêzanê jî dibîte arîşe. Efe li destpêka hedefa me ev ye ku ev xêzana he pêk bihêtin bi çi rêka hebîtin. Rêka silha eşayîrî bîtin, rêka hindî bîtin ku em digel her du layanan baxivê, digel layanê jinkê, digel layanê Em bijîn zelamî em çêm gehîne rekekê pitriya wan keysa ji evê têne dadgehê pêkî tên rastî jî. Pitir jin em bijîn evê daxwaza henê diketin ji zelamî ji ber ku em bijîn jin hemî teqebulata naketin yê nexweşiyê û yê nebûna deravê û yê nebûna meîşetê û yê nebûna em bijîn xanî û rêvebirina xêzanê. Zelam pitir em bijîm tehemile jinê di vî barê henê de kewa telvîrê weke em dibînîn diyar pitir jin evê daxwaza henê diketin lê ne manayê ew e ku zelam jî daxwazê nakin belku her kêşek çêbî di navbeyna de her du la têne dadgehê. Zararmendê êkê serekî zarok in yê duwê jin ke daîme di mujtemeyê me de. Yê zarok bo çî? Çimku te divê te nevêtin. Ew babe ekîd dê jineka di bixwînt ew jine belkê şîkete ve. Fe ev biçîk e an mabeyna wan her duka dê dê hêne berzekirin. Hinde ca ya welê hatî van zaroka nazdar yê ser dayikê kirîn ser babê kirîn. Çi divê dayikê bi xwe re kêşîtin ev biçîke ye nazdar kirî û hem tiştê Talebatê wê biçîk jî şehreza ye, re'sen bi xwe îstîxlal kirî. An jî bab dîsan heman şêwe. An jî mesen gel jinbabê hê bête xudan kirin an gel zirbabê bête xudan ev e jî mişkîla tê. Tu heke çî seredana hindek hêtîmxana bike ev e li Kurdistanê dihûkê jî hindeka bara pitir ew ê li wêrê min ez xwe çûme seredana hinde ciha kir ne hemî ew in ew ê deyk û bab nînin. Exleba wan ew in ew ê deyk û bab jî cida bûyne. Kes nebûye xudan ket mesela mala mamê ye an dayik xudan neket an bab xudan neket an mal mam xudan yanî li muhim yê tu hatî newêrê. Vêtin zira xwe tundê de bikin ev zaroke sibahî dê şina bine gulek nav civakî de dibine stirî nav civakî de û dê piştengê zerarê gehîne hemiya û di li wan zivrî te ve her ber ew hedûk berpirs in ji van zaroka bi rastî ya yekê û dimokê ew zarok xêzan berpirs e çunku neşiyayîne bi rastî hêlîna xwe ewan pêkînandî berdewamiyê bixîne di jiyana wan de. Ew hişyariya xêzanî ewa ku pêtvî evrûke civak ku bi şêwazekê bi lez civakê bi rêve çitin bi wî şêwazê bi lez hişyarî naête encamdan yanî em pêtvî hindek kawadirê yê akadîmî ne yê şarezay ne yê pitir hest bi berpirsatiya vî civakî bikin di va rêkxirawa de kar bikin eve da ku bişên evê hişyariyê peyda kin eve çunkî ji ber çi me me dehan rêkxirawên civakê medeniyê tên girêdayî bi taybetî xêzanê di nava parêzgeha Duhokê de em dibêjîn erê bo çî dirist rolê xwe nabibînin ku ev rûke eger hat û kêşek peyda bû di navbera jinê û zelamî de bi wêrekane xwe nêzîkî vê kêşê bikin belku em bêjîn Lîf astê yê mirovayînî îhtîmale ev e kese niyasa wî ye yan eşetin xwe tê hevzetin. Wate hindek egerên dîtirê heyn ku hindek sansurê diyê heyn bîte sebebê hindê ku hindek cara rêkxirawên civakê medenî jî neşên dirist rolê xwe bibînin. Pêwîst e vekuliyê baştir hebin yê zanistî bênekin se aye telaq Eger tu yê çine, de ku bi ser wan xala birawestin û me ku îşaret ji berê vê gavê gotî bîne û zirofê di vê gavê jê taybetiyet aborî ew wel diketin paldereke bi hundê hemî tişt dijî peyda bin yê ku civakî yê arîşit derûnî yê tu ku hundê revîniş malê de çunku boçî leşê tin jiyana xwe ya aborî berdewamî bixtê û em di qeyraneke mezin de wek ya diyar.